Parastin, em xwazin nêrînê we derbarê vê duemîn konferansa hevgirtina rewşenbîrên Rojavayên Kurdistanê bigirin kerem ke. Bi rastî ev ev hevgirtin di vê civîna xwe de em bêjin rolek xwe yê baş dilîze bi civandina hemû rewşenbîr di vê qonaxa bi taybet. Qonaxa ku rewşa Rojavayê Kurdistanê ber ber bi gavên nû, ber bi rûlên nû tê demezrandin. Ji ber wê jî ev kombûnê me îro kombûneke giring e, mirov karê ser bîngehê wê xalên nû, gavên nû bi hev re bavêje. Banga we yanî slogana we di bin em hemû Efrînî ne hatiya lidarxistinî û ev dawîn konferansa we. Taybet jî banga we ji bo gelên Kurdistan tevayî û taybet jî roja ê rojavayên Kurdistan li Ewropa jiyan dikin. Banga we wê çi bê û hêviyê we ji vê gelê wê çi bin ji bo ku karibin zêde hêl xwe Efrînê xwedî derkevin. Banga me ku hemû kesên rewşenbîr, hemû kesên afirêner li hev bicivin ji ber doza welata îro di destê ew kesên ê bi şêweyê afirandinê dikarin dengê gelê xwe bigihînin cîhanê. Ji ber wê ev girîngiya hevdîtinê me, ev girîngiya civandinê me tiştekî pêwîst e û wê gavin pêş wê ser bingehê wê were avêtin. Û ez jî bangawaziya min hemû xelkê Kurdistanê her çar parçeyê û bi taybet Rojava xwedî derkevin ser va komcivînana, xwedî derkevin ser va xebatê ê bi taybet ser asta rewşenbîrî tê pêkanîn. Em di kar û xebatê we de serkeftinê xwazin gelek spas. Saxbî hûn bimînin bi xêr û xweşî. Belê bînerên hêja bi rûmet dîsa endamê Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayên Kurdistan Erdilan Helbestvan li gel min e. Em xwazin çend pirsa ji Erdilan jî bikin. Erdilan serî de em duemîn konferansa we li pîroz dikin û em xêrhatina we dikin. Gelekî spas. Em jî xêrhatina we dikin ku niha we di nav me de ne û kelî kelî duyemîn konferansa HRK'ê dişopînin. Belê Erdilan, min ev pirs ji hevalên xwe di jî kir.